Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz, dema we xweş be, dema we gul û beybûn bin, dema we wêje û helbest be. Bi we re me Qadir Egîd, xelekeke nû di ji xelekên bernameya Wêjena me, em hêvîdar in demek xweş bi hev re derbas bikin. Ji xwe bernameya Wêjename bernameyeke wêjeyî heftane ye derbarê folklor, çîrok, nivîs, roman, helbest û rexne jî têkildarê. Her hefteyekê helbestvanek, torevanek dibin mêvanê me û em pê re derbarê helbestê wî, nivîsên wî û herwiha berhem û jiyana wî jî Em sohbetek xweş e derbas dikin û em wê sohbeta xweş we jî rê parve dikin. Hûn jî dikarin her şemiyê demjimêr şeşê êvarî dema Qamişlo li me guhdar bikin, her wiha li me temaşe jî bikin û beşdar jî bibin di riya rûpela me yê Facebookê re Bûyer Press slash Erebî, her wiha nemreya WhatsAppê 093 82 80 81 4 û nemreya erdê 429 101 ez ê nemreya dubare bikim. Rûpela Facebook Bûyer Press slash Erebî, WhatsApp 0938 280 814 û nemreya erdê 429 101. Belê guhdarên hêja bînerên ezîz, ta ku em û hûn mêvanê vê xeleka han nas bikin, em bi hev re li vê rapora ku ji hêla kontrolê hatiye amadekirin, em temaşe bikin û bi hev re guhdar jî bikin. Fermo. Navê wî Ferîd Sadûn e. Di sala 1967 an de li gundê Hilîlîkê çavê xwe li jiyanê vekiriye. Xwendina xwe ya seretayî li dîvistana Sequr Qureyş derbas kiriye û ya amedayî û duwayî li dîvistana Erebistan li bajarê Qamişlo qedandiye. Behsa jiyan û zarotiya xwe ku çawa li dehla Hilîlîkê li dû biçûk û zerzûran qedandiye dike û hîn tê bîra wî bê çilo dengê rovî û wawîkan û çemê ceqceqê nedihiştin di xew re here. Xwendina xwe li Zanîngeha Şamê di beşê wêjeya erebî de berdewam dike. Di sala 1991 de yekem xwendekar li ser nifşê xwe derdikeve. Dûvre macistêr, diplom û doktora di heman beşî de diqedîne. Di sala 1997 an de li Zanîngeha Şamê dibe mamoste, piştre du salan li Peymangeha Bilind ya Hunerên Şanoyî jî waneyên rexneya dramî û şanoyî dide. Ji salên 2002 an ta 2008 an beşek ji jiyana xwe li welatê Îmarata Erebî derbas dike. Di sala 2011 an de û piştî ku şoreşa Sûriyeyê dest pê kir, hate veguhestin bo Zanîngeha Furat li bajarê Hisiça. Lê di dawiya sala 2015 an de û li gor dide xuyakirin ji ber sedemên ewlehî ji hêla rejîmê ve ji kar hat dûrxistin. Mereqa wî pir bi muzîkê re heye, bi taybet stranên hunermendê nemir Mihemed Şêxo. Di hinek valahiya xwe de dest diavêje tembûra xwe û hindik ji êş û kulên vê jiyanê di rêya wê re dertîne. Sê pertûkên wî yên destnivîs di warê rexneya wêjeyî de hene, ew jî ev in, Stratejiyet Şi'riyet el-Xitab, Bunyet el-Sura el-Şi'riye wifq el-Menhec el-Semiyolojî, Bunyet el-Xitab el-Şi'rî el-Muasir. Ew niha endamê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyeyê ye. Kar li ser vekirina navendeke bi navê Navenda Lêkolînên Kurdî dike. Belê guhdarên hêja bînerên ezîz wek me bi hevdu vir temaşe kir û guhdar jî kir rapora xwe. Mêvanê xeleka me îro Doktor Ferîd Sadûn, doktora di rexneya wêjeyî de yî. Ew ji xwe û berê mamoste bû li Zanîngeha Şamê û mamoste bû li Peymangeha Bilind ya Hunerên Şanowî. Her wiha berê serokê beşê erebî bû û cîgirê emîdê Zanîngeha Firatê li Hesekê bû jî. Doktor Ferîd Sadûn tu bi xêr hatiyî xeleka nû ji bernameya Wêjename û li Radya Bûyer. Spas, spas ji we re û ez pîroz dikim yanî vê radya hanê û ez yanî bi hêvî me ki pêşketinek dijî jêr çê bibe ki em karibin carekê caran li televîzyona we jî guhdar bikin. Spas ji we re. Em ji vê hêviya hanê spas ji bo te ji bo amadebûna te mamoste. Birêz Doktor Ferîd Sadûn em ê pirsekê wilo berfireh hebkî dest pê bikin li ser rexneyê. Dibêjin kesê rexnevan ew çavê ku pê wêje pê ber xwe dibîn yan jî di riya wî rê wêje pêş dikeve. Wek bixwazin kî ser vê gotina hem biaxivin ta em derbas bin mijara xwe. Tu çawa dibîne? Okay. Yanî ew bi xwe ji bo gi bêhtir wilo yanî em tiştekî rast bêjin afirandin beriya rexneyê. Yanî wextê gava gi yek bixwest tiştekî deynî çiyekî helbestvan be ya çîroknivîs be ewaya pêşikê dinivîsîn dûra ê rexnevan tê karibe yanî rexna lê bike. Yanî hetanî wextê gava gi bixwaze ki qanûnekê jî derxe ew qanûna ya tê avakirin li ser Em wek em yanî menhec yanî tiştî vana va qenda berheman tu dixwîne tu dora karibe qanûnekê ya destûrekê ya nazarîkê li ser ava dibe. Ev ya jî lê girêdayî bi tiştekî dibe yanî ew ê helbestvan ya ê çîroknivîs yanî ne dûrî rexneyê ne dûrî warê rexneyê. Yanî wextê gava ge yekî wek Homeros mesela yekî wek Homeros gava ge tê tiştekî dinivîsîne Di hundirê nivîsên xwe de tê bala xwe bide di ginerînên wî nayê rexneyî jî hene. Ne hema wilo bes yani tiştek afirandiye bes girêdayê bi warê îbdaê tenê vî yanî ewaya bi xwe jî divê wilo di hestê xwe de, di hundirê xwe de, di ramanê xwe de yanî têkiliyên wî nayê bi rexneyê jî hebe karibe xwe pêş bixîne. Dibe ku ew rexnehan siyasî bin yan civakî bin yan ser warekî destnîşankirî be lê behsa me pirsa me Rexne kesê nivîsî dikare rexne xwe bike. Divê nivîsek hebe, divê wêjeyek hebe, divê tiştek hebe ta kesê rexnevan were vê rexnehan bike. Em vêna dibêjin. Divê beriya wêna yanî berheme hebin ki dikaribe rexna li wana bike. Ji ber wilo jî hetanî anaka di warê kurdî de ji ber ki berhemê me anaka di Rojava de ya di Kurdistana Sûriyê de hetanî anaka Dikare bêje yanî yanî ew pirtûkên pir çênebûne gica anaka rexnevan bên li ser bisekirin û dikarir bi dibêje yanî nazarî ki di rexneya kurdî de ava bike yanî hetanî ev tişt anaka tişt çênebûyî lê wek min ji te re got yanî heta êk dinivîsîn ew bi xwe jî rexnevan e lê ne rexnevanê menhecî ew ne rexnevanê yanî gi xwendiyê hetanê giyayê gi bûye rexnevan di hundirê xwe de yanî wextê gava gi dinivîsîne Di hundirê xwe de, di hestê xwe yê hundirî de oya pê zane eno tiştekî dike gelo rast e wela ne rast e yanî ew ihsasê hanê li cem heye. Ji ber wilo jî tu nikare yanî tu nikare anaka di warê rexneyî di hundirê wêjeya kurdî de anaka biaxive ji ber hetanî anaka ew tiştê ke em dixwazin yanî ge em rexna li ser ava bikin negiyayî wî warê ge wilo berfireh be Gi bê avakirin. Hetanî anaka yani li cem ereba bi xwe jî heta roja îro ti nazariyatê neqdî tune ne yani ev tiştê wilo girêdayê bi birexneyê ve hetanî anaka tune ne giş evana ji ku anîne ji cem Ewropiya anîne ji derve anîne. Û nerînê xwe li ser ava dikin. Ne ge ewana nezerîn ava kirine. Feca ême Kurd di hundirên Sûriyê de hetanî roja îro hîna ke ême yanî em em kedî bûne ya em tê hatin û xwedîkirin li ser çanda erebî, li ser nerînên erebî, li ser ramanên erebî yanî di hundirê çanda erebî de em hatine xwedîkirin û perwerdekirin. Yanî em bi dû wana de ne. Fegava ê wana tiştekî wana yî wilo yanî rast û durist tune be ya tiştekî avakirî tune be ya pirtûkê wana yî berfireh di hundirê rewşa rexneyî de tune be. Ê me hînakê em wana dişopînin û em du wana tênin. Ji ber wilo jî hetanî roja îro tu nikare bêjî nû meselen di hundirê toreya kurdî de ya wêjeya kurdî de beşek heye beşekî rexneyî ye ewaya cê xwe dîtî hetanî anaka wîna û cê xwe nedîtî di hundirê tora kurdî de. Dibe ku beşê rexneyî tora kurdî tune ji ber nivîsên kurdî ber bi çav û ber dest ku bê rexnekirin tune bin. Ev jî dibe sedemek jî. Ne ez vêna dibêjim yanî hetanî anaka ji bo ku dikaribe rexna bike divê berhemên li ber destê te hebin. Ê ev ev berhemê hanê jî yanî yani anaka tu bixwazî ku vî vî karê hanê de yani tu bişuxile. Tê li kê vegere di warê helbestî de ne tê li cegerxwîn vegere û tê li tîrêj vegere û ev yanî kesê gi berhemin wana hene heta neneka dikare wana ser tilîka bihejmêre. Bi rastî jî eva pirsgirêkeke li cem Kurda yanî hîna kê wilo ew ew kemê mezin gil karibin yanî rexne bikin û ber bisekin pirtûka ser çêkin tune. Cegerxwîn yanî helbestê Cegerxwîn em ê karibin çend pirtûkê warê rexneyî di li ser wîna çêkin. Yekê di dua siya çara da û dora Yani ê ê tîrêj yani ew teqsîmatê ji wêjeya kurdî anaka wêjeya erebî dikare bêje meselen hatî perçekirin li gor qonaxê wênayî dîrokî. Her qonaxek dîrokî wêna yanî nerînin li ser hene nazariyatên li ser hene. Di ê kurdî de anaka tu nikare bêjî yanî beriya gelo beriya hezar salî ya beriya zaya Mesîh çî kurda hebû. Yanî ev ya jî pirsgirêkeke di hundirê tora kurdî de, di hundirê edema kurdî de. Ji ber ku eva tineyî wê anaka yanî tê bêjê destpêk e. Anaka ji kurda re destpêk e di avakirina nerînên rexneyî de. Dema nivîskarkî kurd tê berhemekê dinivîsîn yan jî helbestekê yan çîrokekê dinivîsîn an romanekê Hesabê kesê rexnevan dike no xwendevanek were yekî xwendevan rexnayî bike yan jî xwe nivîs li gor wek dixwaze ji ber ew jî rexnevan tune ew wê yeke han dike. Rexnevanê rastîn hebana belkî bisekiniya heya daha bihejmarta ev tişt hebkî Ev tişt rast e ji ber wilo jî ji ber ku ev tirsa hanê tune yê tu dinare kî rabûye ji xwe digot nakaribe li hevdû siwar ke dibêje ez helbestvan im ya ez çîroknivîs im. Ev ya jî tiştekî din yanî ev ya jî pirsgirêkek din e di hundirê wêjeya kurdî de. Ino warekî bêxwedî û bêserûber e. Yanî reqîb li ser tune ye, kesekî berpirsyar be di ber de tune ye, kesekî yekî yanî muhasebe bike tune ye. Hetanî ti dezgehên li ser bisekinin wek anaka meselen ger wizareta rewşenbîrî hebe ya tiştekî wilo hebe gi va xelkana muhasebe bike ev ê gi Tên destwerdanekê di zimanê kurdî de ya di toreya kurdî ya di wêjeya kurdî de dikin bêserûber û ne karê wan e ne îşê wan e û pirtûkan jî derdixin. Yani anaka mesela li gor ê ê Sûrî mesela li Şamê gava ku pirtûkê bixwazî çap bike di wek dibêje destaya keyê li ser disekine û nerxîne beriyage derkeve. Li cem Kurda ev tişta jî tune ye. Herê karibe yani çend quruşî nehebin karibê pirtûka xwe çap bike. Û belav bikin. Sibê gava dibixin tu li naveroka hêna ner ner tiştek tê tune yanî. Çareserkirina vê pirsgirêka han ku cem kê çawa bi çareser bibe? Ê me de yanî di nerînê me de bere xelk binivîsînin ji ber wek min got yanî ew pirrebûna van nivîsên hanê tune yî. Bere kî xwer dibîne yanî karibe bi zimanê kurdî binivîsîne bere qe îro binivîsîne. Eva yan ne gelekî wilo ne ne pirsgirêkeke mezin e yanî bere qe bên binivîsînin. Ez dibêjim yanî wextê gavek li xwe bi xwedî derkeve û karibe xwe bide pêş û karibe ji xwe re bixwîne û karibe yanî hişê xwe fire bike bêhtir ramanê xwe bêhtir fire bike xwendinên wîna hebin di di ramanên felsefî de di ê rexneyî de bin dewa wîna bixwîne çîrokê navdewletî bixwîne karibe xwe bide pêş evayan gav bi gav wê wê tiştekî baş jê derkeve yanî sibê. Wê wê piranîk ji van nivîsanan çê bibin, ê ki bixwaze rexneyê bike ya rexnevaneke derkeve wê karibû çaxê wana îca li bêjingê xwe wana ji hevdu ferz bike evaya ev a baş û ev ne baş e, eva tê avêtin û evaya dimîne cê xwe digire di dîroka wêjeya kurdî de. Dema tu dê bera binivîsînin, ev kesê han bera binivîsînin û tu mişkile tune yî. Ev kesê dinivîsînin û bi awayekî çewt yan jî awayekî qels û lawaz Gelo ziyanê nagîn nifşê li dû xwe kesê bên bixwîn van berhemê hanê? Erê yanî teqrîben min ava hanê jî got yanî ê bê serûber datîne ê bê zanebûn datîne em sibê yek meselen dîwanê wîna derkeve û û şaşîtiyên ê ziman tê de pir bin yanî şaşîtiyên rêziman tê de pir bin. Rûniştî xweşik her kes li gor xwe dinivîsîne. Erê yanî zimanê kurdî hetanî roja îro yanî zimanekî standard tune ye yanî dikare kurmancî deyne û di wê kurmanciya hanê de jî dikare yanî dikare wek zimanê aşîtî deyne û xerbî deyne û alî deyne û koçerî deyne û botanî deyne di va zaravê hanê de yanî dikare deyne. Em kurd mihtacî zimanekî standard in ew zimanê hanê ge bibi zimanekî sereke di nav kurda de giş pê biaxivin weka niha fusha cem ereba giş pê diaxivin Lê nav wana de ê dêrî ne wek ê şamî diştexil û ê şamî jî ne wek ê cezayirî diştexil lê zimanekî standard li cem wana heyî ewana îş pê dikin. Ji ber wilo jî wextê gava ke ev zimanê hanê kesên bên û şaşitiya de hundirî nabe ku nisbê bibe pirtûke ku yekî nezan bixwîne yanî gava yekî şagirteke bê bixwîne û lê binerin ew nizanibe rast û nerastê wê na ji hevdû derxîne wê evaya jî bi rastî wê xerabîkê di hundirê civake çêke ji aliyê ziman û ji aliyê kultura kurdî bi xwe de. Kesê bixwaz bû rexnevan yan jî kesê rexnevan besê ku û gelkî xwende xwende bû gelkî mutabe bû di warê wêjeyî de muttelih be em bêjin agahdar be dikare bi rexnevan yan jî tiştin hen divê kesê rexnevan tê dihebin. Du tişt hene ê ê ê rexnevan divê yanî Em çi ger bi yanî wilo berekî gilekî fireh bixwîne yanî mutteleh be. Gelkî ve nakare bixwîne. Ji ber yek nikare bi gelkî bixwîne yanî û û di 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 hemê yanî nivîsên cîhanî de bin, çi nivîsên herêmî de bin, çi nivîsên xwecihî de bin, gine xwendibin. Nikar di warê em jê bi entertekstiyalîtê yanî nikare di warê temaz de tin ti tekstî yanî şîrove bike. Nikare vêna Yanî mesela analîz wana tehlîl jê re nikare vêna bike. Ji ber nizan bi çi di hundirê vîna de yê tiştik serî wîna tune yê karibe muqaranata çêke. Ev yek jî zin divê xwendinê wîna gelekî pir bin di hemû warê çi felsefî bin ya çi neqdî bin ya çi ê edebî bin wana. A dîtir a herî giring divê menheciyet li cem hebe. Anaka yek ji xwe xwendî û tişna bazanî ji xwe anaka di hundirê civaka kurdî de ev pirsgirêka hanê heye. Yekî ji xwe xwendî yanî û çend dîwan xwendine û belkî çend nazariyatên neqdî jî ji xwe xwendibin, çend pirtûkin jî xwendibin, belkî ji xwe navê Roland Barthes bihîstibe, navê Michel Foucault bihîstibe, ji xwe kitêbek wana xwendibin. Erê çend gotin hefz kiribin, wê bê bêj wê bê ez rexnevan im, ev helbesta hanê wilo ye û ne wilo ye. Li gor Barthes, li gor. Tamam. Ev xwe ne wilo ye. Em ev em jê bê karekî menhecî yanî divê nazariyatê neqdî zanê bin yanî usûl û qewaidê van nazariyata zanê bi heta nikaribe bi vê helbestekê şîrove bikin. Ne wilo bê nikar. Yanî yek aneka bê li ber feradan li ber terezûn li ber wezin li ber wezin bisekine. Gava ge nizanibe bihûr û ewzan û qafiye û tiştê wana yanî îqa rîtm giş ge tiştekî jê nizanibe ka be çilo wê karibe yanî tiştekî beşekî gelekî giring e di rexneyê de û va tişta zanibe wele tu nikar ber helbestê bisekinî ber yek jê bingehên helbestê ev îqa yanî gava vêna nizanibe ka be çilo ber bisekinî. Ev tiştê menhecî ê êziyê de yanî pisporî divê tê de xurt be. Bê ve her duwa tu nikaribe rexne van. Divê tu menhecî bi yek jî û a di duwa divê xwendinên te yî berfireh hebin di hemû warê zanistiyê de. Erê wey wilo yî. Ev ya wilo yî. Taybet warê wêjeyî. Heger rexnevankî wêje wêjevan be. Na na divê di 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 felsefê de di marîfe de e yani warê zanistî de bi giştî divê mutela be. Ne ana ka mişter got Ana tê bixwaze wek ser meselen ser entertekstiyal tê ana ka biaxivin û ser tenas em em biaxivin. Di hundirê helbestekê de gotinek Aristo derbas be. Tamam. Ge evînê hanê felsefê nexwendibû çilo zanib ev gotina wî na yanî çilo kar derxe em wê istorak derbas be. Ev istora hanê derbas bû ser derbas nebû û nexwendibû wê çilo zanib karibe ji hevdu derxe. Fe divê ji yanî wilo xwendinên wî nayî yanî ji hemû beşan hebe bi karibe vê vê helbesta hanê şîrove bike. Hema tu bê tu bêje wela min ji xwe re meselen min wêneyên helbestiyê zanim bê wêneya helbestî çi ye yanî sura şerî yani ber bisekin ez zanim wezin çi ye li ber bisekin zana nav te te nakire xnevan ev tu wilo dikar em dikarin bêjin yekî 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 xwendevaneke ev xwendevaneke lê ne rexnevane. Li gor xervanên Kurd hene. Gor nirê tu gor çi te got anka ev. Li Sûrî, li Sûrî nav Kurdê Sûriyê de. Nav Kurdê Sûriyê de hetanî anaka dibêj ev ev vî kesê hene evaya bispor direxneya Kurdî de yek jê eno ti nezaretê rexneyî Kurdî tune ne. A di dua yanî bi rastî ti bisporê hene wilo tune ne. Yanî anaka êge hene hene rexnevan pir heta ya akademî nava bêjin mesela hene Doktor Xalid Hisên Yek ji ji rexnevanên Sûrî yani ne bes Kurdî tenê yanî mamosteyê zangoyê û pirtûkî ne hene dwarê rexneyî de. Lê gelo li gor yanî bisporiya wî na di di rexnevaniya erebî de wana wê karibe yanî vêna cîbicî bike li ser wêjeya Kurdî jî wela na. Em ber vê nadimînin sekinî yanî. Rexnevanên Kurd hene gilkî hindik in. Gelekî hindik in di Sûriyê de. Di Sûriyê de ke rexnevanê Kurd bi xwe bi spor di Kurdî de ev tune bi car kir. Car kir tune ne. Yani ê me li gor li gor zanyariyên me yani min nebistî yekî doktora derxnevaniya Kurdî de destgirtî ev ya min ev nebîstiye bi rastî. Lê hene êk nivîsandin son Deham Ebdulfetah nivîsandî tamam lê ne ew kesê bi sporê Ê di wê asta bilind de yê bibe yanî ya profesorek ya mesela wekî doktor. Ev derbarê Sûrî hersê parçeyê din em bêjin. El ê de hene ma çawa? Ê de hene yanî li Kurdistana Iraqê baş hene. Başûr hene. E li li Kurdistana Tirkiye baş hene ma em pirê wêna pirê yanî êgê îş bi warê rexneya Kurdî kirine bêhtir li Kurdistana Başûr ma wek Alaeddîn Sicadî wana yanî Tarîx li edeb li kurdî yanî baş oxlîne divê nade. Sedem ku li başûr pir in û li rojava û beşên din in kêm em bêjin çi sedem in dergina te de? Ana tiştekî de heye nivîsandinên wana hîna ke ji eyamê yanî jina ji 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 rojê îmara Erdelan û Baban de wana tê dixebitîne yanî ji qirnê deha de yanî ji beriya hezar salî de berhemên wana hebûn kesin hebûn li ser axê bûbûn li ser şixulî bûn. Wana bi zimanê yanî bi zaravê goranî û bi zaravê soranî wana li ser axivî bûn. Fe ew ew nivîsandinên hanê kesin ji wana re hatin amadekirin cel ber bisekinin nerîneke rexneyî lê binarin. Ji ber wilo jî ew berhemên hanê wextê jî giyan demeke yani di vê qonaxa dawî de 1920 û 1930 wana de Kurdistana Iraqê Cihê xwe girtî yanî hat xuyanîkirin medreseyê wan a çêbûn, camiatê wan a çêbûn vê dawiya hanê giyan giyan warekî gelekî pêşketî. Ê me hîna ke li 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 Kurdistana Sûriyê tiştekî me wilo tune heta neka dibistanê me tune nife çawa ca zanîngeh wana. Dibe ku sedem ziman bi ji ber zimanê soranî zaravê soranî sedê salan cî girtî û ê me latînî berî ez bêjim 32 ne Berî wê sed salekî çêbûye. Erê anaka Soranî ji 200 salî û bi vir de yanî baş pêş ketî yanî ji 1900 1800 de zimanê Soranî hatî yanî xelk pê axivîn û pê nivîsandin yanî bû wek zimanekî sereke di hundirê Kurdistana Başûr de heta nîro jî îro zimanê sereke ew yanî zimanê zanîngeh û dibistana yanî zaravê Soranî pê tê nivîsandin fe ew yanî pêşketîtir e. Ji ê me Kurdê Sûrî em ê min xweşik ser nexebitîne. Ji ber geşter dibêjim yanî ew derfet ji me re ve nebûye tu dibistanê me tune ne, tu zanîngehê me tune. Pênaseyek bi zimanê Kurdî tune di hundirê Sûriyê de yanî ji ber zulm û zordariya deselatên û rejîma wana ne me nikarî bi tiştek kirba zimanê xwe tiştek dibû jî bi dizî dibû di bin çavar dibû xelkê yanî bi rengekî veşartî tê dixebitîn. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz em dirin navberek kurt û em mêvanê xwe vedikirin. re û hemû karmendên û guhdarên bûyer silav ji bo te jî. Spas ji bo te jî. Doktor em vegerin pirseke din. Yekî rexnevan ku bi zimanê erebî dinivîsîne. Em bêjin Doktor Ferîd nimûne. Dikare rexneya wêjeyekê bi zimanekî din bike an kurdî em dûr naxînin. Git git ziman zanibe hew. Ji ber nazariyatê neqdî evana nazariyatên cîhanî ne yanî ne girêdayî ne hinka tenê be. Yanî Aristo ji kengî de Aristo ji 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 beriya 2300 sal de pirtûka xwe fen şer û fen xîtab ana danî hetanî roja îro tê xwendin û bikaranîn di hundirê zanîngeha de û Aristo bi zimanê xwe danî bi zimanê yanî bi zimanê Îgrîqî danî bi Îgrîqiya kevn jî danî lê tiştê ki danîbûn qewaid in evana yanî wek dibêje wek rêziman ev ya. Temam, hetanî roja îro em kar tînin û em li ber disekinin gelekî bi rêzdarî jî viya. Ege anaka gitin Michel Foucault bixwîne ya Roland Barthes bixwîne, xeyo tê tê Ferdinand de Saussure bixwîne. Ferdinand de Saussure anaka di warê linguistik de. Wextê gava li ser datîne yanî ewa nabêje eno kava ez ê bi zimanê Fransî tenê deynim. Ewaya ji zimanê Temamê cîhanê re datînî yanî wek tu bêjî babeta lêkolîna wî na ziman e, luxe ye. Yanî nabêje zimanê fransî ya îngilîzî ya ê tirkî wana. Ew wîna qewaid danînî ji langwîstîk re eno di hemî zimana de hene. Dû re xwediyê ziman tu bi kurdî diaxivi wa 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 rê zimana bîn li ser kurdî cîbicî bik ev ya çê dibe. Ji ber wilo jî yanî ana wextê gava ge Te xwendî ev nazaretê neqdî te giş xwendinê dikare çi helbesta hebe zimanê wê nazanibe dikare li ser bixebite. Hev dikare ser binivîsînê jî. Pirsa kulo em nabin dervî mijarê bes mijarê girêdayî. Eger nebe siyasî ye. Na nêzîk te siyasî te nabin. Bir me xwend da bikin dem herom tişkî bije fehm nakim. Eger Doktor Ferîd rojekê ji roja bibe Wezîrê Çand û Hunerê wê bêjin yekem çi dibe çi bike giştî wê ser çi kar bike ta ku çand û hunera kurdî û ziman û wêjeya kurdî pêş bixîne. Belkî sewalek iftiradî jî bes Na wek anaka anaka te dît em kar dikin ji bo em navendeke lêkolînan stratejî vekin. Belê. Projeyekî me dane ber çavê xwe, bêhtirê wana projeyên rewşenbîrî ne, projeyên çandî ne. Yanî me gotiye projeya yekem ke em ê li ser bixebitin avakirina ferhengek kurdî kurdî di wê asta ferhenga lîsan el ereb de be. Beriya her tiştî. Yani ana ferhengê kurdîn hene. Lê ferhengeke kurdî sereke kurdî kurdî bi wê firehbûna hanê hetanê anaka di zeravê kurmancî de tune. Em dixwazin anaka vê ne ava bikin. Gi sibê gi wek te got yanî evaya pirsek eftiradê gi sibê gi ez bûm wezîrê çand û hunera kurdî projeya yekem dîsa jî ser bixebitim avakirina vê ferhenga hanê be. A dîtir Em ê navendek. Berî her tiştî be. Ev berî berî her tiştî ez ez anaka ez mihtacî ferhengeke kurdî kurdî me. An hene lê ne li gor daxwazê me ne. Hene baş hene lê ne li gor daxwazê me ne. Ez dixwazim yek kurdî kurdî fire be wek lîsana yanî zimanê kurdî. Çi hatî ser zimanê kurdî hatî axaftin û hatî gotin em karibin wêna Hemû zarav. Em têkin ferhengekê de. Ev ya ji ber tiştê kem jê dibe etîmolojiya. Ew ya çi ye? Yani bi erebî ilm diraset el kelime, tarîx el kelime. Ev gotina hanê roja gi derketî heta roja giyayî me di çi qanda qonaxa derbas, di çi qanda asta di derbas bûyî hetanî îro wata wê na ev tiştêk ana kang em dibin. Ana tu karî gelek gotina di zimanê erebî de, zimanê îngilîzî de yani îngilîzî de di ehdê Shakespeare de ne wek ana ka diaxivî ne. Yani û beriya Shakespeare bi zimanekî em jê dibêjin îngilîziya kevn yani û an îngilîziya ana ka naşiba kevn. Kurdî jî wilo yî. Gotinên kurdî kevn hebûn, gelkî kevn hebûn. Ew gotina ka çû bikune winda bû. Kar nema hat. E tamam divê em lê vegerin. Dîroka vê gotina hanê divê em derxînin. Wî çaxê çilo bi îro çilo karim bi kar bînim. Evaya a a a yekemîn. A a di dua em ser bixebitîn anî. Divê navendek zimanê kurdî hebe. Yani mecmea luga kurdîye divê divê hebe. Hetanî anaka li Sûrî çê nebe, anaka li Kurdistana Başûr çê kirine. Bes Kurdistana Başûr xidmeta zaravê kurmancî nake wek divê dekê ez anaka li ser bixebitim. Ana gelek gotin hene. Yanî derre wilo bi henekî dibêjin, dibê tev gotina ji ku anî, dibê wila camê, dî camê digot pîrkam digot kalkêm got ser tenûra digotin civata de digotin. Divê navendeke hebe ji zimanê kurdî re karibe vê gotina hanê çilo yanî resena wêna çi ye, kaneka ji ku derke hatî, bingehê wêna ji ku derke hatî divê karibin li ser bisekinin. Ev du tiştê sereke ne em ê li ber bisekinin. Îca ji bilî dikaribe wek hevgirtineke nivîskara çêke anaka hevgirtinên gehene bi rastî ne dibê asta hanê bes gava hevgirtineke nivîskarên Kurd hebe wek hevgirtina nivîskarên Ereb anaka li Şamê heye yanî hemî beş tê dihebin. Hena li Şamê hevgirtina nivîskarên Ereba beşê helbestê heye, beşê çîrokê heye, beşê çîr çîrokê heye, beşê rexneyê heye, beşê ziman heye. Her beşik ji wana yî komîtik wêna heye li ser disekin. An ev tişta ême li cem me tune ye. Hetanî ew beşê ê pirtûka derdixin yan ê çapkirinê heye. Ev tişta li cem me tune ye. Gerek evaya yanî li ber destê nivîskarê Kurda be, li ber destê xwendekarên Kurda be, xwendevanên Kurda be di hundirê vî wizareta hanê de. Ev jî nayê kirin bi rastî. Belê. Ez guman dikim telefonek me heye em ê bistînin bigerin pirsekê ser navenda behs dike. Alo. Bes hepkî deng. Alo êvar baş. Ser çava. Bes kerba hepkî dengê xwe hild. Dibe. Kî min rê yî? Ser çava mamoste Mistefa gilkî bi xêr. Spas ser çava hevalê delal helal Mistefa. Spas dikim. Fermo tu serbest bes hevkî dengê xwe bo deng her doktor. Deng tê te doktor. Baş. Baş. Baş kerem Gulu baş. Belê. Belê. Meqayîs neqid. Belê. Fermo. Wêjeya Kurdî yanî em dibînin jî îro taybetî di Rojavayê Kurdistanê de nû li ser lingê xwe disekinê yanî di pêvajoyê xwe yê nû de divê bira bê ser lingê xwe bisekinê. Çi xebat înakê di derbarê wêjeyê bi giştî de hene û eger tune bin jî sedemê wênakê çi ne ku nikarê yanî ya nikaribê xebat na di wêjeya Kurdî de bikê. Dawî jî spasiya we dikim û serkeftin ji bo we. Serçava spas Mamosta Mistefa ji bajarê Qamişlo me re bû spas ser telefona te. Pirsa Em vegir pirsê Mamosta Mistefa ji bo em ji bîr nekin. Ti pîvanên Pîvanên rexneyê ev e bê bê gotin e. Bê gotin e. Bê pîvan çênabe. Yanî eger min reşt berhemekê, min reşt pirtûkekê, min reşt dîwaneke helbestê ya min reşt çîrokekê Ez ê çilo karibim li ber bisekim. Tiştek heye em jê dibêjin beriya beriya her tiştî rêbazek heye em jê dibêjin menhec lentîbaî. Yani wextê gava ez lê dixwînim wê wê berhema anê dixwînim. Beriya her tiştî di hundirê min di hestê min çawa yî? Yani dikar bêjî ez pê pê dilgeş im ya ez pê dilêş im. Kêfa em jêr hat, jêr nehat, ev jêr entîba zatî eva ye. Ev beriya her tiştî eva. Ji ber wilo jî em yek heye em jêr dibêjin neqdil entîba bêhtir li ku de ke çêdibe, di va civatê me di va şefêrkê ganeka çêdibin, semînarê çêdibin, êg wextê gava rexnê li te dike, em jêr dibê ewa neqdil entîbayê. Çima? Li te guhdar dikir û li gor hestên xwe îca li te vedigerîne û wa wa rexnê hanê dike. Evaya Ev dikare bêje dereca yekemîn e yanî asta yekemîn e divê nade. A dîtir îca pîvanên di hene pîvanên bisporî hene bi rastî ewa şolkî dûdirêj e yanî di ji tehlîl heta digê tewîl. Eva tiştekî gelkî dirêj e kesekî pispor divê li ber bisekine yanî. Pirsa dua dibêje ti xebatê te kar û xebatê te hene derbarê avakirina rêbazek rexneyî kurdî. Menhec Na min ji bo em em xweşik yanî ji hevdu fêm jî bikin berê me got yanî ev rêbazên rexneyî rêbazên cîhanî ne navdewletî ne. Yanî tiştê mesela Julia Kristeva daniyê Ana êm em tînin em li ser helbesta erebî cîbicî dikin. Tiştê ki Baxtîn daniyê ê Rûsî em tên li ser çîrokên erebî cîbicî dikin. Fe ev ev rêbazên rexneyî rêbazên navdewletî ne cîhanî ne yanî ji her kesî re çêdibin tê li gor xwe bibe. Tê li gor wêjeya xwe bibe yanî tê li gor tor û berhemên xwe yê wêjeyî tê bibe ev ya. Fe avakirina rêbazeke erebî hetanî roja îro tune yî, hetanî roja îro rêbazeke rexneyî erebî tune yî. Giş ê me me ji derve anîne, yan ereba gişî ji derve anîne. Fe em kurd hîna kê bi du wan de ne, ev tişta li cem me çênebûyî. Lê em hewl didin ku em karibin sibê tiştekî wilo ava bikin. Belê. Pirsa Sîyanza tê bîra te? Got ti karên te yî rexneyî derbarê wêjeya kurdî de hene te çi nivîsandî te rexne? Ana ew bi xwe bêhtir gotar in. Lê lê ana ana karê ke em dikin ana ka li ser Cegerxwîn dişuxilim ana ka bi rastî Cegerxwîn dikare komik ev reselê dektora yanî li ser çêke û majistêr e. Yanî tiştên li cem hîna gelekî pêşketî hene di warê em jê re bê naratîf serdiyat yanî Li cem îna çîrokê helbestî hene lo. Helbestê lê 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 çîrokê. Dikar baş li ber vêna biseng dikar yanî risalek doktoraya majistêr ser vêna çêke. Gelek tişt cem cegir xwînin. Ana li ser wêna dişuxulim. Beriya dişuxulê deh pazarokî yanî beriya deh heftiya min li ser mosîqa şe'ril kurdî nedwak tetbîqî me jî ser cezîrî û ser cegirxwîn ev ev min çêkir yanî ev em kar dikin tê dê vêna û ana me ez yanî pirtûk minî de heye li ser dixebitim li ser helbesta nûjen e yanî ev helbestvanên me yê nûhatî bêhtir yanî ê xort yanî ê wek dibêjê ê hemdem yanî ê anaka tê dixebitim. Belê. Spas doktor ji bo bersivê te. Guman dikim Mistefa jî guhdar kir. Em binerin rexnevanê Kurd kêm in û kesek bixwaze rexnê jî li madakê bike, nivîsekê bike heb kîlo tirs. Tirs. Sedemê wê yek ji wan ku dilê kesê ê nivîskar nehêle û yan jî ji hev nexeyîdin yan jî pesnê wî nede wê tiştek çêbibe. Û ev yek guman dikim di piştî pirtûka Mamoste Mehmûd Îbrahîm a Weîzat li Kurdiyê gelek nivîskar ji Mamoste Îbrahîm xeyîdîn û belkî ta niha jî ew berdewam e. Dibînî ev tiştê han rewşek wilo saxlem e sehî ye nav Kurdan de. Dizane. Çareseriya wê çî be? Ême tiştek cem me heye taban gotina Roland Barthes yanî mirina kesê nivîskar. Yani mewtil muellif. Wextê gava ez tiştekî rexne bikim ya ez binerxînim îşê min bi ê nivîskar neketî bi carekê. Berhemek di nav destê min de heye, pirtûkek di nav destê min de heye, ê min ez li pirtûkê dinerim, ez li nas dinerim, ez li tekst dinerim. Îşê min kê danî, Ebdala danî, wele Hozan danî, wele Ciwan danî, ev heye gelekî ji min re ne pêwîst e. Bi qeder ma ji min re tiştê pêwîst yanî navaroka wêna ye, nivîsandina wêna ye. Çi di asta Nivîsî de be asta yanî wateya wêna de be. Fe çima ev tirsa hanê cem Kurda çê dibe ji ber nerîneke şexsî lê dinarin. Ez û Qadir Egîd em dost in. Berhemek xwe dam divê pesnê wî nabidim. Ez û filan kes em ne dost in divê ez şerê wî nabikim ev tiştekî gelekî ne rast û tiştekî gelekî xerab e û ne baş e yanî bi rastî ev tiştê şexsî ne baş e. Em ê hebkî wilo demêr vegerin berî heft sala. Tehdîden 28 ê meha çara 2010 li Zanîngeha a Wêjeyî li Şamê nameya te ya doktora bi enwan bi navnîşana Binyet el-Qasîde el-Muasira el-Xitab el-Şerî ende Abdulwehab el-Beyatî nemûzecen û te pileya 72 tê dibir. Pirsa min ew e, çima Doktor Ferîd ev nameya hanê, ev mijara hanê ji bo bêtir Pirtûkxaneya Kurdî dewlemend bike. Li ser helbestvanekî Kurd em bên wek nimûne Heyderî yan jî bêkes nenivîsand wê demê. Yani bersiv, bersivek gelekî hesan e. Yani Tamam lütfen. Mêviyên. Min jî hewl da û Xalid Husên jî yani me her dua me dixwest gem ser Selîm Berekat deyne û me her dua hat refd kirin yani qebûl nekirin yani nahêlin til ser kesên Kurd binivîsîne. Dora di nerîna me de yanî Bilind Heyderî tu bala xwe di Bilind Heyderî hevalê Bedir Şakir Seya bû Nazik El Melaîkeyî û li Beyatî yanî di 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 Te ser nivîsand. di eyna di eyna dema wana de yî û yek jî em ji war bêjin Riwad El Hedase yanî bi wana re yî. Çima hetanî îro Bilind Heyderî ji xwe kesik lê jî lê jî nazî vir û lê lê ne lê guhdar dikin tiştekî li ser dinivîsîne. Ji aliyê Kurda de ji ber Bilind Heyderî Yanî gotinên wî na hene li ser Kurda gelekî gotinin ne baş in yanî di heqê Kurda de hetanî xwe ji Kurda şûştî jî dibê ez ne Kurd im ev yek jî. Fe yekî yew ki me ana ez ez wekî Kurd bim gava ke helbestvaneke tê dibê ez ne Kurd im û ez Ereb im ez nema ser datînim rastî yanî. Va ji bo wek hestekî netewî û Ereba jî li ser nenivîsand fe navîna hin bi hin winda bû çû awaya. Ême wextê gava ke ez deynim Risala Dektora çî bêhtir menaj neqdiye muasire ye. Divê tu tu mihtacî helbestvanekî û tu mihtacî berhemê wî nayî ji bo ku li ser tetbîqata li ser çêke yanî. Fe kî ê ê ê wilo bêhtir nêzîkî nerînên min bûm Abdulwahab el Beyatî bû li Kurdistanê çêbûye. Danûstandinê nav Kurda re yanî helbestên wî nav baş li ser Kurdistanê hene, li ser Newroz hene, li ser Kurda hene. Yanî em karin bêjin dostê Kurda bû. Ji alîkî ji ber em wextê gava em em helbestvanekî em em dipijêrin em dibêjin beriya her tiştî kêfa min jê re dihat. Yanî ev ya û ka û ez wilo wek têkilîk navbera min wî nade têkilîk atifî navbera min wî nade heye hetanî giz wî beriya Beriya gez li helbestê wîna jî bixwînim. Divê ez yanî kêfa min jê be heta ez kirim. Wekî din û helbestê wîna yanî yek jî wek me got Ruwat el Hedasê û û ma heta ana yanî yanî beyatî ne zû de mirî yanî neh mirî lo. Yani deh sal wîna çêbûn. Niha diguman. Fe ev ya wextê gava ku tu wîna ji xwe re ixtiyar dike divên sedemin te heme bi te ji bo çi eva ixtiyar kirî. Lê doktora min bi xwe nezeriyê neqdiyê li muasire yanî. Belê. Romannivîs Mihemed Ozon dibêje, Pirtûk sê xwediyê wê ne. Yê nivîskar, yê xwendevan û yê rexnevan. Ji xwe yê nivîskar nivîsîn û ji dest wî derdikeve. Di sêyê xwendevan de ew jî dixwîne dûr digê ê xwende ê rexnevan û ew dibe pirek navbera kesê xwendevan û û xwediyê pirtûkê bi xwe de yê çi heye. Bi dehan pirtûk ê kurdî derdikevin û çi roman bin çi çîrok bin. Kes bi wan jî nahise û nayên rexnekirin. Ta pêra dawî ez guman dikim nivîs roman nivîsekî yan roman nivîsekê Kurd romana xwe ji kişand pêm sûkê û jiyan xwendevana jî wek protesto kir, îhtîcacek kir, kesê xwendevan tune ne. Ev rewşa han ev rewşa Kurdî ta kengî wilo bimîne çawa lê tune rê çareserî jê çî dîsa ke bêjin. Ev dîsa ji girêdayê me ve. Berê her tişt ev negotina Mihemed Ozon yanî ew wîna ji xwe re cem hinka danî. Yani nesibandî ji xwe re. Er ne belkî cemê ne nesibandî ji xwe re. Belkî telcîna belkî telcîna xwendî. Nexsina dikevana xwend. Yani ev ya ev nazariya neqdî çi ti ti pirtûk ti berhem timam nabe illek bigê ê ê xwendevan. Yani gitenîvisan ev Roland Barthes xweşik şirove dike di navbera ma huwa el-amel el-edebî ma huwa el-ether el-edebî. Yani ev ya pirtûkek te heye çapkiriyê peli û qapê na heye û te daniyê ser refkê. Çi çi tê sûdê jê bigire çi hebûn û nebûna wê na wek heftûyî. Yani di erfê me de ew ew pirtûka li ser refkê yî û di kîskî de yî û pêçayî yî û ya belkî te qapê na jî te wilo xweşik te çermekî xweşik te girtî çermê xezala girtî ser te nivîsandî yî û te li wê dekê danî û nayê xwendin dewra wê na timam nebû. Tamam. Kengî timam de wextê ê xwendevan tê re jê de û dixwîne. Û çaxê wê na yanî jiyaneke nû didê dê. Em ji ber wilo jî em dibêjin jiyana pirtûkê ya jiyana vî berhemên nivîsî bi ê xwendevan re. Her yekî xwendevan tê dixwîne rihekî nih didê dê. Ê xwendevan bi xwe rexnevan e. Yani êgî êgî dixwîne di asta yekemîn de jî ji rexnê yani hinek ji wana yani hişê wana vekirî baş jî pê zanin di warê rexneyê de. Ê dawîkek tê ca gişîro vedike û ji hevdu vediçirîne û bingehê wê derdixe û esasê wê na derdixe ew ê ê rexnevanê bi spor e. Ew ewa ca tiştekî din e. Lê Pirtûk timam nabe ille piştî ê ê xwendevan bê rajê din û bixwîne yana wê bimîne kartonek li wê dekê avêtî. Gelek hewldanê Doktor Ferîd hene derbarê nêzîkbûna tevgera Kurdî de yan jî nêzîkbûna di navbera pêkhatiyên deverê de. Her wiha hewldanek wî giring hebû hindek grûpek kesên akademî got nêzîkbûneke di navbera tevgera rewşenbîrî a seqafî li Rojavayê Kurdistanê çêke. Ew hewldana giring û gelkî giring li ku sekinî li ku rawestiya û sedem çi bûn? Yani bi rastî 100,000 car mixabin yani wilo mirov wilo bi hesret mirov li ber dikeve eno miletê Kurd hetanî roja îro hişmendiya wî na di asta gelkî teng de ye yani di asta gelekî nizm de ye yani ew we'î li Kurdî hetanî ana te qala Mehmûd Îbrahîm kir Îbrahîm Mehmûd eno we'î zat li Kurdî ye yani bi rastî hetanî ana ke we'î zat li Kurdî ye Di di asta gelekî nizm de yî. Rewşenbîrî wîna dibêje rewşenbîr ha tê di anaka gelek hevgirtinên rewşenbîran çêbûne. Gotina rewşenbîr wilo bûyî gotineke mubtezel û gotinek bûyî bêqîmet wilo yani herek rabû dibê ez rewşenbîr min ji xwe di xet danî bin rewşenbîr im. Gelo ma rewşenbîrên Kurda ya nivîskarên Kurdan rewşenbîrên Kurda wek Gramsci ne ya wek George Panda ne ya wek Chomsky ne ya wek Michel Foucault ne yani bera merolo çikî bi damîr bi wijdan biaxive rewşenbîrên Kurda êg rola wîna di civakê de êg bandora wîna li ser avakirina civatê pêşketina civakê hetanê roja îro tune ne. Dikarim bêjim tune ne bi rastî yani û gehebin jî ne di wê asta bilind de ne. Yani bala xwe bide din çend rewşenbîr û nivîskarên Kurda ê wilo mezin hene. Ne em dibê Kurd ha tu ji min re bêje wala. Kurd Kurd Kurd. Tu ji min re bê Selîm Berekat. Selîm Berekat nivîskarekî Ereb e ji eslê Kurdkî yani ev ya Ehmed Şewqî Ereb e ji eslê wîna Kurd e. Selîm Berekat bi zimanê erebî dayînê xidmeta mekteba erebî kirî welew ginaveroka wêna jî kurdî bî yanî li ser hêlêlîkê û ev dehla gistê mezin bûme li ser wêna jî danî bi lê xidmeta mekteba erebî kiriye. Tamam. Fe ev rewşenbîrên gitên bi zimanê erebî dinivîsîne û bêhtirên babetên wîna jî girêdayîne bi bi ereba ve yanî girêdayîne pêkhatiyên erebî ya girêdayîn bi bi çanda erebî ve wana ve evaya ez wîna îtîbar nakim rewşenbîrekî kurdî mezin yanî çi qeder berhemî na hebin divê xidmeta kurdî kiribe. Xidmeta kurdî çilo kiribin? Di wêjeya kurdî de, di rexneya kurdî de, di zimanê kurdî de divê di vir de kiribe û a dawî kê divê xidmeta civaka kurdî kiribe. Yanî bê ge ev rewşenbîrê hanê xidmetekê civata kurdî re bike, ez wîna îtîbar nakim ino rewşenbîrekî girêdayî bi civaka xwe û girêdayî bi miletê xwe ve bi netewa xwe ve. Ev ya yek jî ji ber wilo jî çima me nikarîbû em wana bigihînin ser hevdû. Sedema sereke. Erê. Bi kurtî ne ez bêjim ez bêjim hat xuyanî kirin ji ber ev kesê hanê bercewendiyên xwe yî şexsî didan pêş bercewendiyên xwe yî civakî ya netewî. Her du alî. Her du alî. Gava her du li hev du nakin ez her du gunehkar dikim ji ber ne li xwe dinerin em rewşenbîr in ma tu me rewşenbîrekî mezin û xwedî hiş û xwedî raman û xwedî fikr û xwedî nerîn û xwedî helwest Ev qende tiştê hanê ev helwest û fikr û ramanê gere têke bi xidmeta civaka kurdî de û netewa kurdî de. Gava gi ti bercewendiyên xwe şexsî didî pêşa çavê xwe wana ti nema xidmeta civakê dike mana wêna ti nikare li hevdû jî bike. Ev ev sedema sereke yî bi rastî. Belê mamoste dema me ber bi dawî dire û çend pirsên wala gelek pirs mane û Du saetê di zêde bik ma mala me. Em strana deynin ser ma anaka. Em dixwazin na mamoste demek heyî Tê dayî dibe divê dayî bibe. Û dora tu strana Nam bidimrîn. Heya hefte min dimrîn. Helbet. Mamoste Fars Osman dest xweş mamoste Qadir û Doktor Ferîd serkeftin bi spas mamoste Adnan Ebû tehyatî Doktor Şêrgo Ibrahîm silava dike mamoste Salih Heydo emele fi hada المجال Adnan Ebûd silav û rêz Rona Egîd silav û rêz Evîn Hesen معك حق مادة الأدب هي اللغة ولغتنا ليس لها صوت عبد الصمد محمود Silav û rêz mamoste Qadir û Doktor Ferîd. Ez bawer im wê ev xelek taybet be ji ber ku Doktor Ferîd stûnekî stûnên rexneye rexneyê ne tenê ne li nav Kurdan de lê di nav Rojhilata Navîn de jî spas ser vê van gotina. Fêsel Abdullah êvar baş. Mustafa Hedlê silav rêz û Kawa Ebdo Kil Tofîq li Stas Ferîd Piling Mamo Silav û rêz û silav ji bo hemûyan şivan Şehnaz Temo jî mesel xêr silav û rêz ser çava ehla û sehla. Dem bi dawî dirê doktor em dixwazin di pirsa roj xwe qezenc bikin. Doktor Ferîd. Doktorkî akademî, doktorê camayî, zanîngehê, çima li zanîngeha Rojava ders neda? Xwedê ev pirs ji wan hatiye kirin. Ez te dikim. Î walla ê me ez çûm ji wan Te hewl da? Eh, ne carekê tenê jî. Ê me ez bi rastî ez diçûm wê dekê. Yani ji ji destpêka avakirina vê zanîngehê yani rûniştinê me bana re ne ji niha da. Ji beriya ke ev zanîngeh bê vekirin belkî bi du sala jî ez û yani mamoste Aldar Xelîl me dûr rûniştine ji bo me çilo me karibin zanîngehekê li vê dekê ava. Yani ev nerînên hanê hebû. Roja ke hat avakirin ewana teqdîma wana ji te re li gor nerînê te yên siyasî ne. Evaya jî pirsgirêkeke gelekî mezin e. Yanî eneka rejîmê got tên ew tiştê li cem wan min xetera me dewleyî û ez ji kar dûr xistim. Ma hûn çima min ji kar dûr dixin? Gerek wana ne ez tenê jî ez ne ser xwe tenê dibêjim lê ber pirs ji min re ên û çima ez neçûme Rojava? Na ê me ez çûme Rojava. Ez çûme zanîngeha Rojava û min got ji bo xatirê van xwendekarên hanê ez ez amade me ez bêm û belaş jî free mecanen yanî ez bêm Muhadareyê di ber tiştin hene ana ê wana tê di beşê tora Kurdî ne ewana lê dinerin tê wîna bielîmîn zimanê Kurdî na ne wilo çar sal in tê edeb muqaran bidê tê edeb alemî bidê tê edeb Ewropî bidê dê tê edeb xerbî bidê dê tê lîsaniyat bidê dê fiqh bidê dê bi dehê muqererata hene ev kesên bi spor tê de tune ne divê kî doktor bide ma kî kare Linguistik bidikine ne pispor bi tê de. Erê kî kare yanî morfolojiya wana bidikine xurt bi tê de yanî zane be. Kî kare edeb muqarin bide. Karê kî war beraj mir bêjim yekî edeb muqarin me bînin ki kare edeb muqarin bide. Nikarin. Fe ewana mihtacî me ne. Wextê gava min çû me ji wana re got me got em ê bên bidin û bela jî ji bo va xwendekarê li vê de hema fêda ki va zarokê me bi bi xortê me bi keçikê me bi wana Qebûl nekirin yanî. Ew li bêhtir te teqîm dikin ji aliyê siyasî de tu ne hevalê me yî tu ji me re nabe li vê dekê. Ya tu ser me daxivî ya tu rexna li me dikî tu ji me re nabe. Pirsgirêk cem wayî. Doktor Ferîd sê pirtûkê destnivîs hene di warê rexneya wêjeyî de. Bi kurtayî dikaribû berî dem xilas be. Erê yanî Çi çi ne û di mijar û kurtayî. Ana vana te te doh dîtin jî yanî te te dîtin yanî Destnivîsin me tebandin yanî besî natin çapkirin bi şeklekî fermî yanî ewaya şeriyet estratejiyet şeriyet el-xîtab tê çilo karibe yanî aliyatê yanî stratejiya ev ev ana naaxivin ev xîtab lo yanî wetar yanî diskur ana tê çilo bihêle ev ev xîtab hani bibe xîtabeke şerî stratejiyatê wêna Çi bêhtir evana nerînê neqdîne û girêdayînê yanî bi nazariyatê edebî yanî rêbazên rexneyî ê bêhtir ê xerbî ne evana bêhtir ê Ewropî ne cem ereba tune ne ev tiştana. Ev ev yek jê adîtir wêneya helbestê viya bes ji nerînên semiyolojî de. Tê anaka rêbaza semiyolojiya Bêhtir terkîzik li ser çi li ser îşarata û eyqûnata û li rimûza û sembola wana ev ev yek jî. Alî tir ji xwe waya bunyet el xîtab el şarî waya teqrîben hatî çapkirin heta derkevin îja wan. Dayayê bernameya han doktor heger tu bixwazî gotinek ji bo kesên nivîskar, wêjevan, gotinek rexnevan tê em bêjin şîretekê, qewîtîkê, tembiyekê li wan nivîskaran bike. Dema dinivîsîn çi wan tê xwestin? Yani bi rastî ê ê ê xwe bibîne helbestvan ya çîroknivîs ya diwarê wêjeyî wana de yani beriya her tiştî divê gelekî bixwîne. Divê gelekî bixwîne û divê yani wêjeya Kurdî ji destpêkê hetanî roja îro bixwîne û ev nek ev têra wî na jî nake divê vegere ê hawîrdorê xwe jî bixwîne yanî karibe ê ê Ewropî bixwîne ê Erebî bixwîne ê bi Tirkî zanebe ê bi Farisî zanebe karibe bixwîne wê ber xwe baş fire bike. Di roja îro de Ew nivîskarê nezan nemaye. Divê tu nivîskarekî xwedî zanebûneke fire be. Yanî divê tu mewsûî bi hetanî dikare binivîsînî. Êk aneka tê helbestê dinivîsîne dibê ez zanim helbestê deyne û bes helbest îbda û eva îlham eva vî zemanê hanê de ev gotin nameşe. Divê tu yekî gilekî zane be heta dikare helbesteke di astak bilind de deyne. Berê her tiştî ji xwe re bixwînin. Belê. Doktor Ferîd Sadûn, doktora di rexneya wêjeyî de, em wisa gihan dawiya xeleka xwe em spasiya te dikin carek din. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz, em wisa digihên dawiya xeleka xwe ji îro. Were û li ser kontrolê Darîn Hesen û li weşana zindî Metîn Remadan û li pişt maykê Qadir Egîd ta xelekek nû, mêvanek nû û mijarek nû. Bimînin di xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.